Artêş Hesen bavê vî zarokî ye. 10 salî wî şervanê HSDê bû û şerê DAIŞ'ê kiriye. Vê dawiyê di proseya demcê de 20 rojan perwerde li Şamê dîtiye û tevlî firqeya Kurdan bûye. Lê di yazdê vê mehê de şehîd dikeve. Ev ne ewil yek e û du ye, du yek e ev îsya ye. Ku em bê êşê dikişênin sê de em bê êşê dikişênin. Û elhemdulillah dîsa em ne poşman in. Em ber welatekî de didin. Em ber gelekî azad de didin. Em ne poşman in. Bes em ser artêş em em poşman in ku bi destê xiyanetê hate kuştin. Semîra Xanim karmenda beradeya ragirtina termê şehîdên Hesedê ye. Dibêje, Telîfon ji min re hat û ji min re gotin were du mêvanê me yên nû hatine. Ew dibêje ez çûm lê vê carê min dît mêvanê min gelekî delalî ye. Artêşê birayê min û hevalê xwe Şahîn Silêman e. Bes artêş ev çend salî nake nav vê şoreşê de. Artêş dihate îcaza diçû hîn xatir ji min nexwestibû. Bes duh beriya diçe va li malê bû. Tu bê derketim got herme beradê we ew ji kê derket. Diyare hatibû pey. Artêş min deh gava dûr bû artêş min re wilo dikir. Ew ya çûnê û nevegerandinê bû. Tewîl Herb navçeyeke erebnişîn e û 25 kîlometran dikeve başûrê bajarê Qamişlo de. Xaleke lîwaya Qamişlo ya Kurdan ya girêdayî Firqeya Şêstî ya ser bi Wezareta Berevaniya Sûriyê ve li wir e. Êrîşî wê xalê hat kirin û Wezareta Berevaniya Sûriyê ragihand ku kesên nenaskirî ev êrîş encam dane û lêkolîna wan di derbarê vê yekê de berdewam e. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.